Nivîsgeha Parastina Zarokan ya girêdayî Desteya Jin a Kantona Firatê şahiyek ji zarokên şehîdan re li bajarê Kobanê li dar xist. Şahî di çarçoveya kampanyaya Desteya Jin û bi beşdariya zarokên şehîdan û komên hunerî hate birêvebirin. Cîgira Seroka Desteya Jin a Kantona Firatê Xalîsa Hacî Ebdulqadir ji Rojava TV re got, ew ê di demên pêş de di çalakiyên cihereng li dar bixin. Hemla ku dest pê kiriye ne tenê ser astê Iqlîm Firatê, ser astê Şemal Şerqê Sûriyê. Ew hemla jî bi navî Teafî wel Hîmaye we Tew'iyê min ecil Tifûle Selîmê ji bo zarokan. Ji xwe em gişkî dizanin zarok di hundir vê civakê de wek civaka me ji her tiştî heq û hiqûqê xwe em ê dûr ketine. Em ji wek mekteb hîmayê tifl em vê hemleyê pê radimine ku em kanibin ji bo şahiyekê em kanibin ji bo tiştê ku bi zarokan gerek be em bikin. Ji xwe hemlê me ne tenê em bê bi ew ê zarokê şehîdan dest pê dibe hemlê me dest pê dibe bi tevayî zarok yê menî ê ku bi zarokan ê di bin emrê 18 sal de wê bi sê mehan va ê me hemlê me dirêj bike. Her wiha Rêvebera Nivîsgeha Parastina Zaroka Xunav Bozan jî da zanîn ku armanca wan kêfxweşîkirina zarokan e. Xwe hîro jî me xwest em wek çalakiyake ji zarokên şehîda re çêbikin. Çalakiyên me jî wê bi komên strana pêşkêş bibe ye. Komên şano, komên dîlanê wê pêşkêş bibine. Pirsên em bên li ser zimanên Kurdî wê werin pirskirine. Pirsên li ser paqijiya ekolojîk wê werin pirskirine. Pêşbaziyan em bên werdişê wê werin kirine. Pêşbaziyan çandî wê werin kirine. Wê va giştî di bernameyê me îro ji bo zarokên şehîda de wê hebine û em ê ji wan re pêşkêş bikin û em hedefa me jî ku em bixwazin kêfxweşiyekê em bên moralekê bidin we zarokên ku li Rojhilatên Navîn, li Bakur Rojhilatên Sûrî, li herêmê me de ku çiqasî em bên rojane di zor û zehmetiyan re derbas dibin. Desteya Jin a Rêveberiya Xweser roja 21 ê Tebaxê ji bo piştgiriya zarokên astengdar, taybet û yên nexweş bi dirûşmeya Başbûn û parastin, pêşveçûn û têgihiştin ji bo zarokatiyeke tendurist dest bi kampanyayekê kiribû.